Di rojeke weke îro di dazdehê meha Mijdarê sala 2016 de çar qehremanên hêza pêşmergeyên leşkerê Roj ku berê wan li karekî leşkerî bû bi otombêla xwe ya leşkerî li ser riya bendava Mûsilê di encama bûyereke hatûçûnê de ku barhilgireke barkirî li otombêla wan da û yekser jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Piştî şehîdbûna wan ji Nexweşxaneya Azadî ya li Duhokê re hatine veguhastin û roja sêzdehê mehê karwanê termên wan bû dergehê Sîmalka yê sînorî bi beşdariyeke berfereh serkirde û alîgirên partiyên Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê û efser û hevalên wan ji hêza leşkerên Roj berev Rojavayê Kurdistanê ve çû û li bajarên Kurdî ji Xana Serê ta Girkê Legê, Tirbespî, Qamişlo, Amûdê û Dirbîsiyê pêşwaziyeke germ ji wî karwanê buhara hate kirin û her şehîdek li zêdê xwe bi xakê hate spartin. Her çar pêşmergeyên hêza leşkerên Roj nav lîwayê yekem yê di nav refên leşkerên Roj de cihê xwe digirtin û li bereya bendava Mûsilê di şerê rûberûbûna rêxistina DAIŞ ya terorîst de beşdarî kirine û viyaneke bihêz û kurdperwerî berevanî di ber milet û xaka Kurdistanê de kirine ta ku di wa roja reş de destê qederê gihîşte wan û şehîd bûn. Navê wan şehîdan jî ev in. Şehîd Mulazim Ewel Sîpan Yûsif Se'dûn Sîno ji dayikbûyê bajarê Dirbîsiyê sala 1986 ji dayik bûye. Şehîd Mulazim Mewlûd Riyad Yûsif Ehmed ji dayikbûyê bajarê Qamişlo sala 1981 ji dayik bûye. Şehîd Kamîran Selahedîn Hiso ji dayikbûyê bajarê Qamişlo sala 1985 ji dayik bûye. Şehîd Etûf Tahir Omer ji dayikbûyê bajarokê Girkê Legê ye li gundê Merca sala 1992 ji dayik bûye. Dayika Şehîd Kamîran dibêje ku ew serbilind e ku kurê wê riya pêşmergetiyê hilbijartiye û can û rewanê xwe kiriye qurban ji xaka pîroz re. Û Xwedî Teala qedera we bilhemdullah ez ne poşman im. Bera xa Kurdistanê de ber şeref û namûsê de ya. Wa çar sê birayê wî dî jî pêşmerga ne. Bavê Şehîd Kamîran jî behsa kurê xwe yî şehîd dike û beşdariya wî di şerê li dijî DAIŞ û zîrekbûna wî di navbirina otombêlên DAIŞ yên mayînkirî de dike û amajeyê bi şerê leşkerê Roj di rûberûbûna DAIŞ û Heşda Şe'bî ya Iraqî de dike û dibêje du kurên wî yên din jî tê de beşdar bûn. Min Kamîran û Mesûd her du kirin pêşmerge û şehadetayî fexreke ji me re serbilindayî ki ber axa xwe dikirine, ber miletê xwe dikirine, ber kurdayetiyê dikirine, ber rêbaza Berzanî dikirine. Hêza Leşkerên Roj ji xort û keçên Rojavayê Kurdistanê pêk tê. Bi biryara Serok Mesûd Barzanî sala 2012 an hate damezrandin. Û li şerên dijî dijminên Kurdan bi dehan şehîd dan û navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka Kurdî de nivîsand. Gulane li dûr gora te şahî û dîlane.